Fethî Seet yê temen 11 sal biçîkê malê ye. Di nava bazarê taxê Zehra de li Mûsil karê rakirina gilêşî diket. Dukandar beramber parekî didenê. Dayika wî li kargeha şirînahiya kirêkar e. Her çar zarokên xwe berdayne di nava bazarê de kar dikin. Babê wî di gel pênc mamên xwe hemî di gel DAIŞ bûn. Niha di zîndanê ve ne. أبويا مسجون وماما تشتغل بالحلقوم إخواني يشتغلون. Bavê min di zindanê de ye û dayika min jî li kargeheke şîrîniyê kar dike û ez û birayên xwe kar dikin. Mamê min jî di zindanê de ye. Bavê min wê di zindanê de bimîne ji ber ku DAIŞ bû. Rewşa me gelekî zehmet e. تعبانة. تجي مش اوديك على البيت. Di nava gereka millî ya Zehra li xêzanên bêsemiyan geriyayn. Da bizanîn rewşa xêzanên vî taxî piştî şerê DAIŞ çawa ye. Çend xêzan mayne bê bab. مجففه شنو حالته وعيلته 10 نفرات صايمه. Di maweyekê kêm de tenê li êk kolan ez mame di nava komeka bîjina de. Bi hêviya zarokên xwe ve debara jiyana xwe dikin. هم عندي لتامة عندي. Sêwiyê min hene. Ez wan xwedî dikim. Sê kur û sê keç in. Bi grûbê re hat kuştin. Ez ji te re rastiyê bêjim. Ez ne dibêjim wiha hat kuştin û ne wiha. Li gel DAIŞ'ê hat kuştin. Şeş zarok û du jin li pey xwe hiştin. وياهم انشتل وعاف عاف ستة وحرمتين. Ez di rewşeke xirab de dijîm. Were tu bi rojî bê û her 15 rojan carekî mirîşkekî çêbikî. Înca malbata deh kesî be û bi rojî bin. Min jî sêwî hene û li gel wan dijîm. Sê kur û sê keç. Bavê wan mir û dayika wan zewicî. Em gelekî westiyan e. صار المهجوم. Zorbeya va jinan hez kir biçîne di nava malên wan de da ku rewşa wan bînîn. Jinekê jî navê neh xîşk û birayekê xwe pêşanî me dan piştî mayne bê bab. هذا المغسل انتم؟ هذا المقصد دحق عليه. Ev bîjne jî ya rişt bû biçîne di mala wê de da rewşa wê bi çav bînîn. Diyar kir ev e bûye Remezan, kîloyeka fêqî nehatiye di mala wê de. Tenê li cejnên qurbanî goştî dixwin. Çunke di wî demî de xêrxas bi xêr denê eger ew neşên bi xwe bikirin. Lewma neçar in zarokên xwe bidene karî. شهرين شهر اروح عليه. Her mehek du mehan ez diçim cem hevjîna birayê xwe, 10 heta 25 hezaran dide min. Kur eger kar dikin didin min, eger na 250 dînarê dibistanê jî nîne. Spas ji Xwedê re lê rewşa me gelekî xirab e. Goştê sor em ji cejnê heta cejnê nakirin. Niha fitara me patata nîsk û bacan in. Ev hene, em nikarin. Spas ji Xwedê re em hemû bi rojî ne. Di meha Remezanê de hemûy me yek kîlo fêkî nekiriye. Li gor amarên Rêveberiya Amaran li parêzgeha Neynewa ew zarokên di bin heşt saliyê de mayne bê bab û li ser cada kar dikin 197,000 zarok in. Mala bêsemiyanan jî li Mûsil tenê 57 zarokan ji yê bi şîr heta yê 18 salî bi xwe dan dikin. Huner Reşîd, Rûdaw, Mûsil.